Ew perîşaniya vayrusa korona li navendên çavdêriya kesên bi temen kirî li wîlayeta New York vê dimahîkê diyar bûye. Di rapirsiyekê de navê çendîn navendên çavdêriyê diyar kiriye ku hijmareka nexweşan lê miriye di van heftiyên borî de. Li gorî wê rapirsiyê, 19 navendên çavdêriyê li wîlayetê pitir ji 20 haletên mirinê girêdayî bi Covid-19 ve hey tomar kirîne. Her wisa 55 haletên mirinê bi tenê li navenda saxlemiya Cobble Hill li Brooklyn tomar kirîne û karbidestên bingehî nexwastin çi zanyariyekê bidin. Steven Vance dibêjît ku mamê wî li wê rê miriye û hêj ew nizanît ka ji egerê vayrûsê yan ne. Belê min dixwast ez ew tiştê ku li ser belgenama mirina wî hatiye nivîsin bibînim, ka piştgirîn bo hatiye kirin, da ez bizanim ka bi rastî Covid-19 hebû yan na. Her wisa navendên çavdêriyên Bronx, Queens, Staten Islands bi kêmî 40 mirî lê hatine tomarkirin û li senterê çavdêriya Kings Harbor li Bronx 45 mirî ragihandîne. Ev rapirsiya hatiye kirin rastewxwe ku piştî du nûçeyan da diyar kirî ku li çendîn cihên çavdêriyê mirî hene û termên wan di nava jûran de hatine embarkirin. Di demê ku malbatên wan dixwazin zanyariyan ser xuşteviyên xwe bizanin. Marisol Rivera rûniştivana Bronx dibêjît. Vêrê cihekê gelekî aram e, ji ber ku ez li vêrê dijîm bi giştî ez aloz dibim. Ez pêkûla dikem ku nehême ji derve da ku têkeliya kesê nekem. Lê ez nekarim. Di raportên medyaya Associated Press û dezgehê saxlemiya New Yorkê diyar kiriye ku pitirî 6460 mirî ku peywendî bi vayrusa korona ve hey li navendên çavdêriyê heta nûke hatine tomarkirin.